Beriya Îslamê jin di çi dirûmê de bûn, Îslamê çi heq daye wan? Berê ê ku digot jin ne însan in, ê ku digot jin xizmetkar in, ê ku digot jin kole ne, ê ku bi saxî jin dikuştin, ê ku tu heq hiqûq nedida wan, beriya Îslamê. Îslam hat, wan adetê cehaletê tev îptal kirin, qanûna Xwedê anî, Xwedayê Teala got, Jin jî ew jî wek mêran e, heq hiqûqê wan hene. Heta Xwedê Teala di ayeta kerîme de jî dibêje, Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim, Welehunne mislüllezî aleyhinne bilme'rûf. Ji jina ra jî heye heq hiqûq, çawa ku heq hiqûqê mêra jî li ser wan hene, Ama ev heq û hiqûq jî di qenciyê de li gora qanûna Xwedê heqê wan jî hene.